Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bername Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanim ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî û yan çend kesan e bo yekê li vêrê giftûgoyekî bikîn çew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewe û xeleka êkê di sala nû de, sala 2016 ku îşala bibîte sala xêr û xweşiyê bo tevaya miletê Kurd, ev rû kem rabûne mêvandariya mamostayê zor berêz, mamosta Ebdulsamed Têlî, serokê Lijna Sotemeniyê li civata parêzgeha Dihokê. Babetê me yê ev rû ke dê giştî bîtin ser rewşa sotemeniyê, hebûna gazê, Gaza hawlatiya hebûna wê gazê ewil ser xelkî têde dabeşkirin boçî heta vê gavê bermîlek yan jî li hindek ciha bermîlek jî ne. Boçî li hindek cihên çiyayî bûyne du yan nebûyne du jî çimku ferqiya cihî heye. Boçî gaz bo em bêjîn mihetên karebê nîne ku tête gotin sibahî wê ve heke rewş ya hosa bîtin karebe li parêzgeha Dihûkê yan em bêjin sibahî yan çend rojê dî karebe li parêzgeha Dihûkê kareba am namînîtin çimku gaz li miheta nîne. Boçî panzîn evrûke hosa ye wextekî dabêjin panzîn giran bû evrûke ya hikûmetê giran e ya bazirganî belku li hindek cihên Dihûkê heta 600 jî hatiye û belku li hindek parêzgehên dî li bin 600 jî hatiye. Ev pisyare û çendîn pisyarê dî dê ji mamostayê berêz hêne kirin. Hînên hêja jî şên reya wan jimara ewên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyar hewe hebî digihîte mamostayê. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî. Ser sera ser çava ev rû bo êvara badîna. Xêrendar bî. Zor spas. Zor zor spas. Mamosta em dê li wê çendê dest bikin çimku ev e çilê zivistanê ye û çileyekê em bêjîn destpêka befr û barana jî dest pê kir û xelkekê me hemî kefta di rewşeka dî de. Pêdiviya xelkî ev rû ke bi gazê gelek heye. Gaza sopê, gaza hindê ku mirov xwe li ber germ ketin. Boçî heta vê gavê li gelek cihên parêzgeha Dihûkê ji bermîlekê zêdetir wernegirtiye yan hindek ciha jî hindek ciha belku êk jî wernegirtbîtin. Belê. Pêşiyê spas bo dana vê derfetê û vê mêvandariyê. Silav bo bînerêt Badînan Sad. Rewşa sotemeniyê an dabînkirina sotemeniyê. Sotemenî min divêt ez li pêşiyê rûnkirinekê bidim ku bînerên berêz û hewlatiyêt berêz evê heqetê bizanin. Li gor yasaya jimare sê 2009 ya parêzgehên Herêma Kurdistanê desthilatê encûmenê parêzgehê bi hemî lijnêt wê ve bi tenê li ser wan dam û dezgehane yê çarçovê parêzgehê de. Yanî desthilata me li ser wezareta nîne. Dabînkirina sotemeniyê, melef an doseyê sotemeniyê em bijin, hema melefê sotemeniyê. Bija sotemenî çi gaz bitin, çi gaz bit, çi gazweyl bitin, her corekê sotemeniyê. Ji dabînkirina wê bigire, ji kirîna wê, ji girankirin û erzankirina wê, ev e hesriyen ji desthilatê Wezareta Samanê Siruştî ne. Yani ev wezarete, belê ev wezarete me'niye bi dabînkirina sotemeniyê, çi bo karebê bitin, çi bo hewelatî bit. Se'ra wê giran kit yan erzan kit, ji kê bikirit yan ji kê nekirit, evan girêbesta li gel kê îmza kit, çendî îmza kit, ev e Wezareta Samanê Siruştî evê çendê dikit. Hindî Encûmenê Parêzgehê ye û em behsê lijna xwe bikin, Lijna Sotemenê û Pêşesazî li Encûmenê Parêzgeha Duhokê, rêveberiyeka heye li Duhokê dibijinê Rêveberiya Belavkirina Berhemê di Gazê. Belavkirine bes. Belê. Ew çendê digehte destê vê rêveberiyê de, ka dê çend gehte destî de, ka wezaret dê çend rêjê kite destî de, belavkirina wê û ev edaleta di belavkirinê de, çavdêrî ser kualitiya ya ya meheliya parêzgehê. Em di êkê kevî re goçî te gotî edaletî di belavkirinê de. Baş e ne edaletî kîşke. E yanî hinde cara hinde cara hate gotin û wisa hebî jî taban caran. Mesela navbeyna qezayê bo qezayê an senterê parêzgehê bo qezayeka din de car rêjek kêmtir çû. Ji ber hindê ev e mesûliyeta ya ya me ye ku em vê rêjê eger gaz e eger panzîn e rast vekin. Belê e rast vekin û dîvçûnê bo bikin û muhawile bikin ku edalet bête tewzîkirin. Mesela gazê ev sal e wek wezaret bi tenê ya ragihandî ku tişiyanê di wezaretê de ye du birmîla dabîn kir bo hewelatiyê Herêma Kurdistanê bi şêweyekî giştî li her sê parêzgehê di Herêma Kurdistanê el Helebçe jî hatiye ser. Ev du burmîlêt henê, du bîtaqeyê dayne xelkê, du bilêtê dayne, bilêta reqem êk û bilêta reqem du. Bilêta reqem êk li êkî deh 2015 ya dest prosa dabeşkirina ya dest pê kirî û adeten ev prosa dabeşkirinê wextê dest pê dikitiş deverê çiyayî dest pê dikitin ji ber befr û baranê û sarma li wêrê zûtir têtin. Ev e bo kompaniyekê ketiye ku kompaniya Tovî Group vê dabeşkirinê radibitin. Li êkî êk 2015 mefroze ev prose dîmayî ka dibitin. Êkî êk 2016. 2016 belê yani berî çend rojeke lazim du heyva merem yani du heyva viya ba ev xelas. Sê heyva. Sê heyva. Êkî êkî 2010. Sê heyva. Êkî êkî heyva. Belê sê heyva. Ji ber çi sê heyva êk ew gaza xezinkirî li parêzgeha Duhokê nîne. Me gelek me ji êk ji arêşê me ji bilî hindê ku me jêderê berhem înana sotemeniyê nîne ku li parêzgehê dî palagehê tenê Duhokê nîne gel hindê de ew ew kogehê wî hecmî ji me nînin ku em bên xezinkin vî tiştî di berfirehiyê de. Ev îşkalek me ya heye. Ji ber hindê gelek cara parêzgeha Duhokê mecbûr biye kogehê hindek kompaniya yê îcar kirîn. Yani îcar ya dayê. Kogehê îcar kirîn bo panzînê. Wextê panzînê ji Tirkiye daxil bî. Umumen me me du işçi yani me ev xezne nîne ya dîş ya ji vê ji hêj muhimtir wezaretê ew rêja wisa zêde nehinartiye ku heta bête xezin kirin. Ev sale du bîtaqe ne, ev bîtaqe me gotiye hatiye tewzî kirin ya yekê, ew hindekê mayt bijnê muteferriqat. Mesela meheleke tu rêl ihtimale mesela tankera mezin neşiya biçite tê de mecbûr e bi seyarê biçîk. Yan mesela gundeke ma bitir erdekî yan ji hewlatiyek li mala xwe hazir nebî bitin wextê mesela tanker çûyet mehela wî de eve evêt mayîn ku dibêjinê muteferriqat yani evêt evêt yani kit û kit mayîn nav mehela de eve panzîxanet êne destnîşan kirin. Mesela dibêjt evêt mayîn her ne filan panzîxanê werbigirin. Her senterê qezayekê senterê parêzgehê mesela. Evê tenê dê çim bixwe ji wê panzîxanê bin. Taban wextê ji panzîxanê bin ihtimal e kiriya wê çenda seyarê ku ka 10,000 e 5,000 e ji malê heta panzîxanê heta mal bigehîn ew dê kîsê xwe din vî haletî de. Demîn til wêrê bitaqa duye. Taban bo bitaqa duye halê hazir proseka diya dest pê kirî ku me çend corekê awarayê li Duhokê heyn. Awarê madê 140 me yê heyn. Awarê berî şerê Daeş me yê heyn. Awarê Sûrî me yê heyn û awarê piştî şerê Daeş evê kempa da me yê heyn û yê heyn xeyrî kempa da. 6 milyon lîtr ew awarê madê 140 gaz ya wana ya vê gavê dest pê kirî dê wê gazê tewzî kin. Gel hindê gaza rêveberiya taban daîra sendîka van yani cihê cûra cûr ew ji hate tewzî kirin. Ya may ya hewlatiya prosa dabeşkirina birmîla duê ew tabiî piştî vana dê êt piştî van yani ev ev prosa dê dest pê bikitin ew vê gavê nayê dabeş. Zor belê. Mamosta. Kî kemtir xem e? Cenabê te behsê hindê kir ku li êkê heyva dehê 2015 ev e bo kompanyayê kevtiye filan kompaniyê. Belê. Mawê wê sê heyv bûn ku gazê li ser hawlatiyên parêzgeha Duhokê dabeş ketin. Gehîtê negehîtê dê biştê filan cihê hîndê çinî. Hikûmet kemtir xem bûye? Yan kompanî kemtir xem bûye ku êşta gelek ciha wer negirtî. Yani cenabê te behsê kolanek biştin kolanek heker ya teng bît. Dê bijîn herine nêzîktirîn panzîxane yan filan panzîxanê. Cenabê te çi dibêjît ku gelek cihên heyn her şari'ên esasên parêzgeha Duhokê ne, heta vê gavê êk car jî turimbêla gazê nehatiye wêrê ku ez xwe jî êkê li wa hawlatiya me li wî cihî me cadên herê serekiyên bajêrî ne dihê dê rawstî dê sondey em bêjîn bete serbaniyan her cihekê dê gazê dagirî êk roj jî turimbêl nehatiye wêrê ez û û û bi sedê dî il il wî taxê hemiyê bi navê min yanî heta ku zanî ku ev rûke bernameyê cenabê te ye gazinde gehandine min gotî em eve hemî nehatiye bû me yanî ez xwe jî êkê şo min. Kî kemtir xem e? Kî vê pêdaçûnê biketin? Heqet yanî kompanî sê heyva de tu nedey pa tu dê çi key zêdetir? Ew ê mehela da mayîn min gote te eger mesele ew bit ew li mal nebit ew heqê wî hingê dê çite panzîxanê bes eger li mal bit û tanker neçû bite mehelê tebî me muxtarê hey êkiş wezîfet reîsiyet muxtarî muxtar navê wî ev e xelkê bi xwe hilbijartî mane ya hatiye hilbijartin tu wê gerekê de da xizmeta wê gerekê bikit da êş û azarê tu wê gerekê bigehîn te cihêt peywendîdar îhtîmal e her hewelatiyek zehmet e bi wî biçit qesd bikitin an gelek cara xelkê me. Yanî ew rewşenbîrî bo durist nebîye meselen çendek Bêt gazindê bikit. Belê, bêt gazindê bikit ya bê şikayetê bikit. Ev e wezîfê muxtarê mehelê ye ku cerdekê çêkitin ew mehela neço bitê heta vê gavê. Hetmen lazim e bêt bi zûtirîn wext bigehînte cihêt peywendîdar ku rê yanî muxtarê mehelê ye, bi rêka muxtarê mehelê eger nahî bit, bi rêka nahî eger qeymiqamî bit, rêka qeymiqamî dê bişte qeymiqamî muxtar dê bişte filan mehelê em hinde mirov in gaz heta vê gavê bo me van aîla hem ya van xêzana negehiştiye. Bi rêka qeymiqamiyê dê rêveberiya peywendîdar ête ête agedarkirin lazim e bigehtê. Zor Çi ku ev e wezîfê muxtarî ye. Belê. Eger ji xwe êk ma bitin min gotî û û tanker ço bit û ew ne li mal bit, tu wî wextî de dihingê panzîxanê destnîşankirî yê teng dişit şûyê panzîxanê werbigirtin. Zor can. Mamosta cenabê te behsê hindê kir. Her girêbesteka hebît, her karekî hebît, ev e girêdayî bi wezaretê ve, wezaret dê ketin me hîç elaqat pê ve nîne. Di vî haletî de başe wezaret çi dibêjî te hewe? Yanî dibêjî te hewe hîn çi ne? Hîn dê bo me çi ken? Madem çi tişt bi destê hewe nebît. Tenê heker gazindeyek hebît hîn dîv gazindê biçin. Wezaret hewe çawa dibînît mamosta? Ev e tiştekê yasayî ye ku bi vî şêweyî serederî digel hewe bête kirin wekû lijna sotemeniyê li civata parêzgehê. Yanî şikle hîn danayîne çi ye? Ez dibêjim yanî yek ji îşkalatê mezin ew e ev yasa parêzgehên Herêma Kurdistanê ya jimare sê 2009 gelek yanî kêmasiyet vê yasayê bi xwe de heye. Ev e jî yek ji kêmasiye? Belê yek ji kêmasiyet mezin here mezin ev e ye. Ku desthilatê te gelek gelek berteng in. Desthilatê yanî yasa parêzgehên yê Iraqê gelek gelek desthilatê zêdetir dayîne ji parêzgehên Herêma Kurdistanê. Û taban her sê encumena jî ev çende ev haziriye ya kirî û heta lijnêt me yê yasayê li her sê parêzgeha reşnivîsek ji kiyê durist kirî bû hindê ku pêdaçûneyek bête kirin ser vê yasayê. Zêdebarî wê çendê heta vê gavê encûmenê di parêzgeha wehda wehda xwe ya hîsabî nîne. Yanî eger vê gavê encûmen pareyekî gelek kêm yê çayê serf kitin lazim e bi çi tişt parêzgerî wergirt. Yanî dinyayê de nîne dezgehek çavdêr bitin ser dezgehekî û parê wî dezgehî destê yêdî de bitin. Yanî tu dê çawa dê çavdêriyekî meselen eger tu destê xwe li ber yekî dî vegirî. Yanî fi'len kêmasiyet heye. Eks e eks. Belê kêmasiyet heye. Bes Ev e teb'en ne me me'na wê ew e me xwe ker kiriye. Yanî ser vê bedesthilatiyê jî wek lijne jî wek serokê lijnê jî heta vê gavê du cara em yê çûne Perlemanê Kurdistanê gel lijna me'nî êk ji wan cara ku yanî wefdê wezaretê yanî şandek ji wezaretê hatiye mêvankirin di wê celsê de bi data teb'en xwe bi jimara seyarê Duhokê bigire. Ji xelkê Duhokê û ew rêja kêma digehte Duhokê û ew îşkalatê li Duhokê heyîn ku ji mesela palawgehê bigire, nebîna palawgehê, nebîna koga, nebîna kargeheka xazê ya hikûmî ku elel eqel me me rêjeyeka ya îhtiyat hebitin, deh roja em xwe li ber qeyranê bigirin. Em yek danî xwe li ber nakin, çû me nîne. Rojekê bi tenê qet'e bitin, dê qeyran Duhokê peyda bitin. Zêdebarî vê çendê, taban em wek encûmen, Me yê gehandiye Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, me yê gehandiye Serok Komarê Iraqê. Yanî me yê gehandiye cêgirê Serokê Perlemanê bê çend rojeke hatibî. Me yê gehandiye lijna me'nî. Me ya daştiyê daye lijna ya neft û gazê li Perlemanê Kurdistanê. Her qeyraneka çêbiye jî me ev çite nivîsiya me gehandiye destê wan. Bes çi neçû? Yanî hindek hewl yê hatine danê, hindek jî hatiye razvekirin bes heta vê gavê wek netîce Ne palawgeh me çi netîceya hesmî newergirtiye. Yanî yê bo me hatiye gotin ku ev e mafekî yê yê serekî û yê yasayî û asayî yê vê parêzgehê ye. Bes heta vê gavê wek emelî ev tişte nehatiye kirin. Zor. Mamosta em dê vi her du peywendiya wergirîn û vegerîne ve. Belê. Ez barê me kak Ekrem gel me. Kak Ekrem ser çavê min kerem ke bira. Bi xêrhatina mîvanê te dikim. Zor zor spas fermo bira. Min divêt agahdariyekê bidime mîvanê te yanî heta niha em awarey ne li şariya yanî yek lêterî gazê me newergirtiye. Kîj kempê kak Ekrem? Kempê yan tu nav mala de yî? Em ne li kempê ne, em li xaricî kempê ne, ji kempa şariya em hatin heta çadir nedane me li kempê de. Li xaricî kempê mişem'a me wisa hindek çadir seferî ji xwe re çêkirîne. Heta niha yek lêterî gazê li me re nehatiye ser Hewe navê xwe tomar kiriye li cihekê ku em dê li kempê çîn bo yekî agahdarî ser hewe bî. Erê. Me navê xwe tomar kiriye û ev teqrîba cara siya min çine nahiya Feydê dibîjin hîç were nehatiye. Hîn çend mal in wextê hîn çine nahiyê? Ê? Hîn çend in? Tu bi tenê wextê hîn çin yan hîn komeka serok xêzanan e? Em em koma keber û xêzan heyne û sêçarek ji wan ji qebelî hemwa diçine nahiyê û dibîjin heta niha gaz ji we re nehatiye. Zor can. Zor zor spas bo te kak Ekrem. Kak Cemal êvar baş. Êvara te baş kak Zeze tu Zor çawa zor nî? spas bira. Kerem ke ser çavê min. Gele spas pê re nete gerim arasteyê nêvanê te têm xêr bê Zor bo zor êvara spas. badînan. Zor zor spas ez serîm bira. Rast e kertê sotemenî di warê sotemenî de eger nî nibînin em kar kin bi lezbûnê dîsan li ser wan giriftê ku hinde caran dibine egerê bizinbûna bilindbûna bihayê sotemenî di bazarî de. Ew tiştê ke wana ve girêde û diştin wek hikûmet wek ku diştin cihê pêwendîdar vane. Lê ev e nûçe eger bên sekinê gaz ew gaza tê de dan xenî av e. Yanî berî nûçe dahêt gaz dahêtin mes bermîlî bû meselen 200 lître 280 lître ka çend tê hatine têkirin. Vê carê gaz hat yanî qepaxê bermîla ser da çûn yanî xelk dîn bû dibêjin ev çi bû wisa tijî bûn. Piştî sermayê dest pê kir û xelkî gaz yanî hemî tetîl bû sopa neyêna. Ev êk ji xalê serekî bû ku elesas bermîl ê li gazê tijî dibûn. Pisyara min ya dê ew e, vê gavê dê kengî gaza bermîla dê hête dan? Ma heger çile xilas bî bo çi ye gaz? Xelkê vê gavê hema qeyrana hemî dest ya vê vê gavê hem ev sale yanî rast em zanîn ku ev vêke me awareyê ten em zanîn me yanî yanî eke em berê xwe bideyne me gelek arîşeyên ten li neşin hemê çareke bes bila me jî hema em xwe bîn em ji aware xirabtirê lê hatîn yanî em bêjin rêz bo awarê me çimkî me jî awareya dîtî bes em we jî awareyê lê hatîn. Bel. Zor zor supas bo te kak Cemal. Me peywendiyek heye hevalan? Kî digel me? Elo kî digel me bû? Elo êvar baş? Elo êvar baş? Kak Elî êvar baş? Belê ser çav xêr silamet bira êvara we jî baş. Zor zor supas fermû kak Elî demê me yê çî bira. Em xêr hatina mêvanê we dikin û bi rastî gilû gazinê me em digihînine we û qinatê we ke hûn jî bigihînin Ser çavê min. Cihekî peywendîdar ji me re heger xedematê me li vê kampa sebeb bû jî bi rastî Kak Elî peywendîdarê me yê evrû ke mamoste Ebdulsamed e kerem ke. Û bilexez yanî kehreb yanî kehreb yanî gelek xerab e. Belê. Kareb. Her ev e bû kak Elî? Erê Xwedê birayê me ez gazina me ava wela yanî ke me divê wek şar ema yanî ke Ema halika tarê çêbê yanî tu bênî ger baranê heger meş divê şar ema nabê 10 kîlometre sêtera aloka rêga me dûr e. Memnûnê te me kak Elî zor zor supas. Mamosta kak Ekrem behsê wê çendê dike dibîştin ez aware me kemp çû bûyne kempê hîç ew tab'ê cenabê te ne bes bîştin her çadir jî neda muhîm bi xwe seh kiriye cihekê xaniyek dîtiye serê xwe û eyalê xwe dane bin heta vêga vê gas negeştiye me bîşt çend cara jî Min û gelek serokxêzanên dî yên wekî min bi xwe qesta cihên peywendîdar kiriye, hîç çareyek bû nebûye, gotiye bihara we nîne û cenabê te li vêrê dibîştin bara kempa yan ya awara ev e ya û bo me hatiye. Belê. Min amaje pê kir ku 6 milyon lîtrê hazir evê proseyê dest pê kiriye bo awarêt madê 140. Belê. Awarêt madê yanî bo madê 140 dibêjinê. Belê. Ev awarêt dî Adeten bo kempa gelek cara ji Bexda tête dabînkirin bes her rêveberiya Duhokê dabeş dikitin. Ev awarêt ku ne di kempa de, meselen di kavla de yan xaniyek bi xwe îcar kiriye li ser mestê her qeymeqamiyekê yan her nahiyekê lijneka xas ya hey karûbarêt awara ve girêdaye û bordek li Duhokê hatiye teşkîlkirin ser astê parêzgehê jî ku harîkarê parêzgerî harîkarek bo parêzgerî yanî serperiştiya vî bordî dikitin. Ev bordê he yanî karê wî xizmetkirina van awa re ye. Vêca ev biraderê tenê bi rêka midîr nahî lazim e navê wan egel nahî hebin dê agedariyê dite vê vê yanî qeymeqamiyê bi rêka qeymeqamiyê ev gaze gava bo kempa hate dabînkirin hetmen dê bi wan jê te dabînkirin. Yanî gel ya kempa çi te evê di kavla de an evê di xaniya de bi wan jî tê te dabînkirin. Bes hêj dest pê nekiriye wan. Zor Heger dest pê kir û eger bila bes lazim e ew nahiya ew tabi'ê wê navê wan li wê re hebit û li gel wê lijne awara hebit. Eger hebitin rêka wan a dê wan Behsê wê çend kir ku me nav nivêsa mamosta me peywendî hene û em bijîn pisyarên biradera jî mayne dê em va peywendiya jî wergirîn paşî dê bersivê deyn. Kî li gel me bû? Elo. Êvar baş. Memnûn çawanî baş î? Serçavên kak Dilşad fermo bira. Memnun kak Bilbil. Xêratina mêvanê te dikeyn. Zor zor spas fermo bira. Wela min jî xelkê digotin behsî behsî mextara kirin û Belê belê. Em xem jî xelkê digotin berojkê. Me telefona mixtarê xwe kir me got Seydo me gaz newegirtiye. Ji mehelê me yê diborîn. Belê. Û nehatîne serê me. Belê. Got bira telefona lijnê bikene û mişkile ew lijnê ye. Reqemê lijnê da me serê deh roja me telefona lijnê kir, lijnê telefon nerastiye. Belê. Belê bi cayê bavê digot ma neve mixtarê bi xwe hilbijartîn, xelkê bi xwe hilbijartîn. Kê hilbijartîne seyda min? Yani mixtar hema nizanim heta berî çend roja ji nika min zanî kî mixtarê min e. Nizanim kî mixtar e diristayî. Belê. Belê ne ne mixtar ne carekê pisyar e malekê dike ku ev e aîlê filan ye, ev e feqîrekê li vêrê, ev e nesaxekê li vêrê. Da ka sekênî çi gazin dere? Yani ema mixtar e, ema bi xwe mixtar e. Ma eke çi bû min eke bo çi ye mixtar? Belê. Her eve bû Belê em ê çûn mecbûrî em çûn me gaza bi xwe kirî parê xwe. Belê. Ev cihekî ya wa wet lê hatî. Memnûnî te me kak Dilşad. Me peywendiyeka dî hebû kî bû? Êvar baş. Alo êvar baş. Alo. Kerem ke Seydayê min. Seyda êvar baş. Baştir si serîm kak Faris. Bi xêr hatina mêvanê te dikim û kanalê we. Zor zor spas. Fermo bira. Ava dizan çi ava az awarê berî deh sala me û ava çend cara em muracaa qaymeqamiyê dikin û wereqê gazê dene me. Belê. Û ew wereqê gazê dene me her sal bes îsal nedane me ji ber gotin ku hûn ê li gel vanê tê awarê di vir bin. Belê. Û ev cemaeta me yê ew ê ê ti berî vê gavê dane me gotin ku hûn nastînin. Me got çima ku hûn gel van û par nedane me ji ber dîsa ya sêmêlê. Belê. Hesên dît ket mamosta pilêta gazê nedaye. Ev e awarê berî deh sala gotî hîn dê digel yê di vê gavê wergirin ewa jî ne gel wê jî newergirt. Zor zor supas bo te kak Faris. Mamosta em dê li kak Cemalî vê rahên. Ên bêjtin berî nûke da bêjinê gaz meselen kualêtiya wê da hêtin da gazê vê gavê jî dê ke sopê petîl kemî sotin. Hîn wekû lijne çend ser kualêtiya gazê dirawestin. Gaz bît yan her sotemeniyek bîtin ku ev rûke bi navê em bêjîn ku ev lijne serperiştiyê lê dikin. Hîn çend ser rawestin û kî dişêtin em bêjîn vê kontrol ketin. Belê. Tebîî ev gaza tête tewzîkirin an her tiştek gaz bit, gazoil bit, panzîn bit, rêveberiya belavkirina gazê qismekê hey, qismê yê fehsê ye. Belê. Ev qismê he zêdebarî vê çendê ye ku du seyarêt gerok ji ji wezaretê hatîn bo parêzgeha Duhokê gelek cara panzînxane meselen panzîna wê da pîs bit. Lazim e te ew panzîn meselen kiriba amanekî îna ba ser tengê fehs kiribaye yanî dûr bî îhtîmale gelek wext jê vedikişiya zehmet bî vê gavê nexêr. Her gaveka şikayet hate kirin ev seyara gerok yekser çite Cihê rêdanê bi ca ka panzîxane ye, ka tankerê gazê û tewzî'kirinê ye, ev gaze hête fehskirin. Gaza ev sale berawird gel par nizam baştir e. Bi ca mesela avêt nav gazê de, Belê. yanî nizam Par kêm dikirê, ev sale ya ser de çî bes wextê tu seh tê bîst. Par 200 lître bîn, ev sale 216 lître in. Yanî ew 16 lître bi tenê yanî tankê çar lître jê kêm in. Belê. Çar lître yanî xwe tank 220 lître çinê. Bes eve bêştî ser de çît mamosta yanî av tê de ye. Av tê de ye. Yanî ez bar nakim mesela avê ser de çit. Îhtîmale kabra sonde yanî bo çar lîtran de ca ji dest derkevit an meselen zêdetir bikete ez wê nizanim. Bes ev lijnê tenê ev lijnê serperiştiyar em îtîrafê vê çendê dikin. Taben em wek lijne razî nînin bi hîç şêweyekê ji van lijnê ev ê di vê gavê serperiştiyê dikin bo dabeşkirina gazê. Her lijneyek samen ser astê qezayê xirekê besê muwazifê tên. Ew muwazif jî hêz jî ser zemanê hikûmeta behs in. Yanî muwazifekî bê deselatê bê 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 te çi tiştê teknîkî vê nîne. Xelkekî dî harîkar nabitin. Ev e me du yadaş dan bo hindê ku qeymeqam an midîrnahî rastewxwe serperiştiyê bikitin, endamê asayîşê li gel bit, endamê Çavdêriya bazirganî digel bit. Yanî 18 tanker an an hinde cara 15 tanker dişne qezakê. Ma sê mirov di çawa şên serperiştiya ya û muxtareke. Yanî ez xwe çûm tankerê min kabrayekê dîtî muxtar li gel. Min berê xwe daye tankerê wî gaz ya jê têt. Wextê gaz jê bêt bi me'na hinde cihêt kunyê hêlayn bo sehba hewayî. Min gotê qiflêt xwe hemiya bigire. Bes qifla xaricî. Qifla xaricî bigire ev êdî hemiya veke. Hemî vekirin gaz hat xwar min gotê gaza têt. Min gote wî kabrayê min gotê tu li gel min gotê gaza seyara vî têt. Gotê ji kî rê têt min gotê ji sehkê ji bin matorê got got ma mator pê ve heye. Yanî ew dengê wî matorî wê yanî ew diya matorî mator pê nedihesa. Yanî dê çawa bi van tiştê dî û van mesen hîle û hewalê dî hesetin. Rastî yanî fi'len ev lijne lijnêt lawaz in, li astê pêwîst nînin û me yadaşt tiya day û careka dî ve em mitmisir in ku bi weç bê duwê û bîtaqa duwê em rûniştnekê li gel kargeriya parêzgehê bikin. Me xaliyê destnîşan kirin ku ev lijnê tenê bêne ektîfkirin. Li gel hindê me yê gotî her tankerek ji evê digeritin, tabloyeke bi tankerî vebitin reqemê lijnê ser bit. Xelk nizan dê şikayeta xwe li dev kê kir. Baş. Seydo tu behsê reqemê lijnê dikey. Kak Dilşad bîjtin me têlefona lijnê kir, lijnê nerakir, lijne dibîjt herne dev mixtarî şinî men me mixtar herne niyasî. Bîjtin em şîne dev mixtarî, mixtarî herhaş em bijîn li vê sihbetê nîne û yanî Lijnê jî nerakir û mixtarê cenabê te jî gotî mixtar jî kem terxem bû. Reqem êk, reqem êk, mesûliyeta mixtarî ye ku mixtar zand mehela wî kê wergirt, kê wernegirt, kî kî muqeser e, hatiye di mehela wî de, nehatiye, nehatiye lazim e daxwaziyê û dakokiyê bikitin manê wezîfê wî ye, wezîfê wî ye serek. Telefon nerakirin wezîfê kê ye Seyda? Telefon nerakirina lijnê, telefona lijnê nerakirî ev e Texsîriya lijnê ye bes ez dibêjim heger ew tablo serwêrê baye gelek alemê divê şikayetê jî bikin heta Kî dê dan te serwêrê ma ne eve tabi'ê hewayê hîn dane ser Seyda. Tabi'ê me tabi'ê me tabi'ê cîhatê tenfîzî ye. Em cîhetekî çavdêrin. Bes wek çavdêr me yê me yê pêşniyar kirî ku ev tiştê henê bête kirin di qînaxê di bêt de lazim e ne bes wê xwe heta panzîxanê jî tablo di panzîxanê ve bête deynandin ka çawa tu çî muwelîdekî dibînî Reqemê lijna muwelîdayê li ser e. Mane? Eynen wisa lazim e reqem li ser panzîxanê ve hebitin, seyara gazê ve hebitin, seyara xazê ve hebitin, wextê qusîriyek hebitin, gendeliyek hebitin, kemterxemiyek hebitin, pîsatiyek di kualitiyê de hebit da xelkê bizanit dê telefona kê kit. Da ew ê menî li wê rê hazir bit. Gelek cara xelkekê hey dê panzînê ji panzîxanekê dagirtin. Panzîna wî pîs e. Piştî çar roja dê bêjtin. Ê piştî çar roja ewî sê çar wecbêt panzînê bedil kirîn xudanê panzîxanê. Zehmet e. Heke yanî lehzê de yan çend çend yanî katjimêreka lazim ew lijne li wêrê hazir bibite. Em îtirafê lawaziya lijna dikin û me pêşniyar ya kirî û dê dakokiyê jî li ser kin ku ev lijnê tenê neyêne aktîfkirin yanî ev muşkîle çareser nabin û dê texsîrî hebin Zor car. û wekî berê. Seyda. Cenabê te wekû serokê lijnê du cara çûye perlemanê bo kêmûkasiyê di bajêrê Dihokê bigihînî. Yanî te behsê wê çendê kir me cihê komkirinê nîne, me jêderê em sotemeniyê nîne, me ev lijnê di me heyn ne lijnên ektîf in û dîvçûnê dikin û lawaz in. Û kes jî heta vê gavê bi cidî dîva tişta nehat. Û parêzgehên dî ferqiya hey digel Dihokê. Wekî em bi kurdî dibêjîn. Tu dibînî em kurê dijin babê ne. Belê. Yan jî tu dibînî ev e mesîrê me ya vêt em em bijîn tehemilê bikeyn. Eger em seh kine taban ez min îtîsal berdewam yay her sê serok lijnê dî jî. Halê dî heke şiyêd me kembaxtir ne bi şiyêd me baştir nîne taban. Îlaqatê wan gel wezaretê nefsî me ne. Eger halê wan şiyê me xirabtir nebitin baştir nîne bes ferqiyat navbeyna me û wana da du tişt in. Ewa jêderê hey, ewa kogeha hey. Belê. Êk jê ewan jêderê tên ku du palawgeh li Hevlêrê û Silêmaniyê tên. Wextê qeyranek ya dî ku cihê jêderê xazê li parêzgeha Silêmaniyê. Yanî bes ferqiya kirê em didin ku şiwêrê meselen wextê tu xazê şiwêrê bar bikî bo bo Silêmaniyê îhtîmala kiriya wê tanê 10 dolar bisekin. Bes heta bi me ê te vêrê tanê 60 dolar e. 60 dolar ev e 80,000. Xwe tanê 80 qinîne dikevnê. Yanî her qinîneyekî xazê bo hewelatiyê me yê Duhokê hezareke çite ser. Mefrûz e hikûmet vê hezarê biditin. Kompanî kompaniyeka nîv ehlî ye. Yanî dibêjitin şêsta kêmtir ez dê pise ew diyê dixweynim şêsta kêmtir naserifit heta vêrê. Ê mefrûz e yan hikûmet evê hezarê biditin yan dê qinînê xazê mecal bitin ku zêdetir lê bête şiwêrê. Yanî se'ra xazê ya hikûmî taban em behsê ya mizgînî ya ticarî nakin. Ya hikûmî li her sê parêzgehê Duhokê heft û nîva tê te firotinê. Ê ev behs şiwêrê heta ê te vêrê îşkal. Îşkala mestir yanî gelek cara yanî ez bo çi dibêjim xemsariyeka mezin qeziyet gelek mezin de heye. Yanî kargeha xazê wehîd yanî take jêderê ku Kurdistan îtîmadê ser kir lê gavê Qadir Kerem e. Yanî pireka hey li rê de wextê tu çî tanker biçit dê xazê şwêrîn. Ew pir eve sê cara avê bir. Yanî her cara ku avê bibi av wê pirê bibitin. Em dikevîne qeyranê de. Êk heftiyê heta 10 roja heta ew pir bite çareserkirin. Yanî meqûl e pirek jêderê vê herêmê hemiyê ser bitin. Ev xemsariye bi vî şiklî vî şîvel gel bite kirin. Yanî heqîqet sotemenî qeziyeka hesas e. Yanî vê gavê jêderê serekî yê Herêma Kurdistanê yê ku îtîmadê ser dikitin wek dahat neft e. Lazim e hemî yanî hemî çavê herêmê hemî bi wara ve hikûmet hemî di vî vî melefî yanî çavdêriyê lê bikit û sexbêriyê lê bikit û mesela şefaftirîn melef lazim ev e bitin mane û xem şem ya pitir berovajî vê çendê xelkê ji perlamantera me dîtîn ji licanê perlamaniyet me enî me dîtîn hemiya Yani di vî melefî de mulaheza ser şefafiyetê hey, ne şefaf e. Zêdebarî taban ev texsîrê heta vê gavê hatîne kirin. Bi warê kehrebê bigire, ratibê bigire hemî bi wê zivir. Mamosta em dê va her du peywendî wergîn dîma hêk peywendî ne çimku demê me kêmî may û pirsyarên me jî gelek in. Kak Xeyrî êvar baş. Êvarê te baş te be. Ser çavêt min. Xêr hatina mêvanê te dikim. Zor zor Seyda jî behsa me 240 kir, em jî me 240 în ku bes em ne awareng heta vê vê tenê 100 lêter wê daye me. Ew 100 lêtere jî heka me xwe pê nekir da û ne parzin da me ne çi ye em soba dikin. Erê em meşgûlîn na bes em ne awareng ha 100 lêterî tenê wê daye me. 100 lêter? Belê. 100 lêter dayîne hewe hîn tabi'ê ma 240 in bes ne aware ne. Em ne aware Ser çavê me. Erê dê careke dî denim ana ew jî heke xwe me tê nekiriba û me neparzûnî be me ne çiya soba dikin fitîl hema sotenî cî de. Belê ez memnûnê te me kak Xeyrî. Mamosta Cemal êvar baş. Seydayê min kerem ke. Belê. Mamosta çi dibêjî bo kak Xeyrî? Ne aware ne. Tabi'ê ma 240 e 100 litrê gazê wergirtîne. Belê. Tabii aware me gotiye madê 140 ew gaza wana dê geh tê herekê 200 lîtr. Muhtemel e qînaxê dibêt da bidinê ewan 100 lîtrê dî jî. Bes ev 6 milyonê bi wan hatîn dabîkirin û dê gehnê. Bica eger negehişt me heta vê gavê musteqbelen dê gehnê Zor can. Belê. Mamosta, tête gotin ku kareba parêzgeha Dihokê çarê heyvê, pêncê heyvê muhîm di va rojên kêm da dê hête qutkirin yan em bijîn dê qet'e bît yan naminît egerê çi nebûna sotemeniyê li va mihetêt karebê. Tabi'ê hewaya ev e yan ne? Dabînkirina wê. Belê. Nexêr dabînkirin taben dabînkirin ev e heta tu girêbestê tu her du wezareta. Tabi'ê wezaretê ye. Wezareta kehrebê gel wezareta samanê sirûş. Taben wezareta kehrebê wezareteke kehreb taben çend qînaxeke. Çêkirina kehreb, berhemînana kehrebê ye. Digel rakêşana, mane gehandin. Rakêşana xetê xetê kehrebê heta digeh te zixtil aliyê bacêra da. Ji van wêzgehê serekî ku me digotê zixtil alî, şinîka biçitit bo muhawîla û dabeş bite ser mehel. Ev e proseyeka ew diye. Wek heke tu bê wezareta kehrebê wek wêzgehê berhemînanê, wêzgehê berhemînanê heta hedeke eger vê gav ev wêzgehê vê gavê li Kurdistanê heyîn. Taban ev e wezareta kehrebê, rêveberiya giştiya kehrebê, datayê deqîqê li berdestî heyîn ku eger vê gavê sotemenî bo wêzgehê Herêma Kurdistanê bête dabînkirin me hîç îşkal gel kar enî ev wêzgehê me yê di vê gavê taqa van wêzgeha Herêma Kurdistanê dê kehrebê bo Herêma Kurdistanê dabîn kin. Mamosta bes tu çi dibêjî? Yanî tu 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 dibînî tu wekû serokê lijna sotemenî li civata parêzgehê tu dibînî heker sotemenî heta sibahî nehat dê dihûk çi lê hêt? Çimku tê te gotin ku dê ev qeyrane jî ketiye ser. Tabii eger sotemenî neêt kartêkirinê xirab dê ser kehrebê hebin kehreb dê kêmtir lê bes tu bêjî dihokê kehreb namînit ev tişte nîne. Belê belê ez bêjim ya giştî. Eger nemînit her sê parêzgeha namîn. Çimku vê gavê me tora niştîmanî ay. Yanî şebeke pêk ve girêda ye. Berî çendeke taban me kehreb da Erbîlê. Yanî gava Hevlêrê me kehreb da Hevlêrê. Çimku mihetê kaşê 8 turbînê lê ne her êk 125 megawatê kehrebê dit eger gaz bo bête dabînkirin. Bes her mihet yani her wêzgehekî ji vana an her wehdekî ji vana 870 hezar litrê gaz wê li rojê serf dikin. Yani tesewwur ke 3 milyar dolar 3 milyar dolar bes parê gazê ne bo van wêzgehê gaz wê li şolê dikin. Heger ev wêzgehê tenê bêne ser gazê. Salane 200 yanî 2 milyar û 400 milyon dolar dê zivir ne xezîna hikûmetê. Ha mefrûz e li vêrê hikûmet dest pê bikitin. Yanî çaksazî xwe ji Çareserî ev e. Çareseriya di vêrê de tu bikiye kahrebê ya gaz. Gaz êk jê taqa gazê pitire şiya wê yanî ev çitê bi gazê pitire ji gaz weylê yanî dê dê kere bi quwetir keve du parê wê gelek kêmtir e yanî rub'ê qîmetî ye. Sê me gaz siya hey çar gaz jîngehê pîs nakin. Gaz ji wan yanî gaza ya ya mîthan ji wan gazan e ku yê hevala yanî dosta jîngehê ye jîngehê jî pîs nakitin. Ev e nehatiye kirin yanî eger ev e neête kirin yanî musîbet e mesela kahrebê em bêjin ku ji Duhokê bi tenê dê qet'e bin nexêr. Eger qet'e bit em nabêjin qet'e nabit. Taban eger sotemenî nebit dê qet'e bit. Bes çend wîzgehek me li Herêma Kurdistanê heye ser gazê şol dikin. Ew dê berdewam bin. Bes muhtemel e kahreb çend saeta bête xwarê. Erê eger neyête dabînkirin hetmen dê kahreb xirabtir lê êt. Eger gazweyl neyête dabînkirin, eger Wezareta Samanê Siruştî gazweylê bi rêja durist bo van wîzgeha neyenit, bo nimûne vê gavê me heşt wîzgehê li kaşê heyn, sê şol dikin, pêncê temirî. Eva her sêka gaz lê heye yan ne? Tu Evan her sêka halê hazir ya lê hey. Halê hazir ya lê hey. Bes eger bo neyê dê qet'e bit. Eger bo neyê dê qet'e bit. Bes tu bêjî eger ji van wîzgeha qet'e bit, Parêzgeha Duhokê bi tenê bimîn te tariyê de ev çite nîne. Heger bimînin dê her sê parêzgeh mînin. Çiku tora niştîmanî ye, hemî pêk ve girêda ye. Çend kahreb hebitin dê ê te dabeşkirin ser fam parêzgeha. Her sê parêzgeha. Belê belê. Zor ca. Gel Helebçe jî. Belê. Mamosta em cenabê te behsê wê kojmê gelekê mezin ê em bêjîn yê bihayê sotemeniyê kir û heta dawiyê û berawird digel xazê. Ev e çaksaziya hikûmetê bû te gotî bêtin dest pê biketin. Hewe çawa em bêjîn dengê xwe gehandiye ku ev çaksaziye bête kirin çunku hîn lijna sotemeniyê ne, parêzgeheka mezin a wekî Dihûkê, hewe dengê xwe ser vî tiştî gehandiye, hewe gotiye ev e xala çareseriyê ye, ev e çaksaziye bila em li vê dest pê bikeyn. Yanî eger em bêjin em li astê parêzgehekê dengê me heta bigehte wezaretê, lijnê menî, perlamantera, Xelkê bi spor, şareza, hemiya eve daxwaza wan e ku çareseriya di vêrê de û eslen wextê ev wêzgeha hatine avakirin nebû gazweylê, xweyê bo gazê hatiye çêkirin. Bes yê gazweylê vê gavê dikinê. Yanî gazweyl gelek tesîrê dikit. Parê wê giran e ya duê jî evî mihetayê jî tê kit dit. Yanî ev wêzgehe eger gaz bitin muhtacî pênc sala siyanê bit, ev gazweylê dê muhtacî du sala siyanê bit. Careka lazim bête siyane kirin ve. Tesîrê jî dikitin. Ji ber hindê ez bêjim mesela karebê li Herêma Kurdistanê sê cih berpirsyar in. Yanî sê eger in. Egerê êkê bêpilaniya hikûmetê, hikûmet berpirsyara reqem êk e. Çiku hikûmet zantin ev rêja gaz weyla mezin bi zehmet e bê de tabînkirin. Du, hikûmetê ev rûke li Herêma Kurdistanê eger sê palawgehên modern bên deynandinê, hikûmet bes Muhtaciya xwe ya sotemeniyê dabîn ki tişt nav xwe ya hikûmetê, çiku em yê birmîla gazê vê gavê dibin bine Emrîka 26 dolara. Ji wan 26 dolara 20 ji bo herêmê namîne eke tu hisa şerîka rakî. Belê. Ê eve yani eke 26 dolara bitin lîtra gaz weylê li ser me çendê ye lîtr? 141 dînara. Eger em 141 safandina wê jî bidin her lîtrekê Dê bida 282. Eger 18 dînara ji emil neqla wê bidin 300 dînar mane bo panzînê û gazweylê û gazê jî. Vê gavê hikûmet gazweylê bi çendê dikirin? Yanî gaza par ya hewelatiya hikûmetê bi 1200 ya kir. Tesewir ke. Eger 500 a firoşt hikûmet mane dê 200 feyde bin. Rojane hikûmeta Herêma Kurdistanê Haceta wê ya navxweyî şeş milyon lîtrê panzînê ne. Şeş milyon lître eger hikûmet lîtrê 200 a şê feyde kir, ev e milyarek û 200 milyon dînar rojane hikûmetê bes feyde kirin ji navxweya xwe. Bes vê gavê hikûmet ya gazê dikirti bi 900 a panzînê dikirin. În dite xelkê bi 700 a. Tu cariyê tu în dite bi 650 a û 600 a. Û li hindek erdabiye 550 jî. Gaz weylê, vê gavê hikûmet gelek giran yad kir çiku ev palawgehê me yê Herêma Kurdistanê êk jê neşên hin berhem bînin ya duê berhemê wana ne bi wê kualitiyê ye çiku ev mihetatê tenê bi kualitiya xirab şol nakin. Lazim e tu gaza paqij bo bikirî. Hikûmet ya parekî xeyalî lê sarf dikit. Eger navxweyî bitin ev pare hemî dê li me zevir teve. Û ne bes em dê, yanî eger subehî palavgehêt modêrn bitin, ne bes dê gaz û gazweylî û panzînê çêkitin. Belkî yanî bi deha madêt petrokêmyawî dêne çêkirin, yanî pêşesaziya me jî dê pêşkevitin ser. Ev e çareseriya hikûmetê nekiriye mefrûze bikit, ev e hikûmetê di vê rê de yanî berpirsyar e. Hikûmetê. Bes ev e hemî bi wezaretekê ve tête girêdan û ez barê me berî çend em bijîn xolekên kêm jî hate diyarkirin dezgehên ragihandinê ku wezîrê karebê dest li karvekêşana xwe li vê wezaretê em bijîn diyar kir. Tu dibînî her ev e eger bûyne ku neşiya yan rêgirî lê hate kirin yan guh nedan li ser va bîr û boçûnan nebû lewma dest li karvekêşana xwe kir. Belê wezareta karebê wezareta karebê xelk xelk dibêjit xelk wextê kareb neyêt kî berpirsyar dibîntin? Wezîrê karebê. Wezîrê karebê dibêjite wezîrê karebê wezareta karebê karebê dite min. Yanî. Bes wezareta karebê dê karebê bi çi çêkit? Karebe ser gazoyl e gazoyl hebit dê kareb hebitin. Ê evro ke hemî dinyaya îtiraf dikit û wezareta samanê sirûştî dibêjtin ew pare li herêma Kurdistanê carê me nîne em vê sotemeniyê dabîn bikin. Me pare nîne. Herêma di qeyranekê de, em ê di şerekî mezin de, me pare nîne em dabîn kin. Bes gaz serbixwe tête firotin mamoste yanî em bêjin evro ke em bêjin evê çendî ber ku me keyfa me jî gelek hat. Belê vica em bên ser mesela gaz. Gaz evro ya tête firotin bes ew gaz bi wê rêjeya tête firotin neşiyaye ra moçê fermanberê Herêma Kurdistanê pê dabîn bikin. Yanî me îşkaleka hey fermanberê Herêma Kurdistanê ev e çon teyva çarê de moçe newergirtiye. Tu hizra vê çendê jî bike. Taban da egerê duwê taban egerê duwê ku ev e neçaverêkirî bî û ev e guneha kesê nîne mesela şerê DAIŞ bi ser me de hat û û milyon aware vê gavê kahreba Duhokê bi tenê parêzgeha Duhokê 115 megawatê di kahrebê bo awara diçin. 105 jî bo berekê di şerî diçin. Ji bilî van awarê di kavla da wiyê dî em behsê wana nakin. Digel hindê mesrefê vî şerî taben eve ne çavêrêkirî bî. Ne bes bo me. Yanî tu were dewletê Yeketiya Ewropa bi vê zengîniya xwe ve mane, vê pêşkeftina xwe ve, bi vî temenê dirêj yê deselatdariyê ve û yê dewletdariyê ve meztirîn qeyran ev rûke tûşî Ewropa bî çi ye? Qeyrana awaran e. Yanî nêzîkê Ewropa dê jêk ve bitin, gelek yasayet Ewropayê Şingelê û yêdî û yêdî dê têk çin, dewleteke wekî Brîtanya gefê dikitin ku ji Yeketiya Ewropa derkev ser muşkîla awara. Ev e neçaverêkirî bî, guneha kesê nebî, ev bargiraniya kete ser herêmê. Xala dî xala hewlatî ye. Hewlatiyê me jî fi'len rewşenbîriya mezaxtina karebê nîne. Yanî bo nimûne diçe yanî gelek ca dê di ber xwaringehekê re çî, Îhtîmala sed bila ciktorê dipêve. Xelk diêt li xwaringehê dahênanê di new'ê zadê xwe de diçikit. Tama zadê xwe ne di gulopê de. Here meselen molekê, ew kahreba molek serf dikit îhtîmala bacêrekî berê ew serf nedikir. Heger vê gavê gelek car îhtîmal dibêjin ev bikin. Heger vê gavê here gulopeka biçîk bitemirîn ev gulopê spî ev ê ev ê ev ê berê ev ê zerê 240 wat 220 yanî heke herekî biteme 292 hezar beşdarê li Duhokê heye. Yanî 70 megawatê dikarebê bi ê gulopê dê zivirin. Pa tu çi dibêjî xuda nê wê molê anî yê wê dikana qumaşî anî yê wê marketê heke deh gulopa zivir temirî bidin. Gunehekî hawelatî jî ke bes me gotî bi teselsul e berpirsyara êkî ya hikûmetê ye. Ya duwê hinde zirûfê di neçaverêkirî hatin û kes çaverêkirî vê nebî em hemî vê di baca vê bidin û em vê tehemilê jî bikin çiku şereke ser me hatiye ferzkirin mesuliyeta me hemiyan e. Ya siyê hewlatiyê me jî lazim e pêdaçûnekê di rewşenbîriya xwe de bikitit mezextina karebê de tesewira me ve her sê egerê serekî. Zor can. Mamosta ka em bêyne ser tewerê panzînê. Panzîn ev rûke wekî cenabê te gotî li hindek parêzgehên Herêma Kurdistanê belku hatiye di bin şeş sedan. Li dev me jî heta şeş sedan min bi xwe dî dîtî em bêjîn tabloya helawîstiye panzîn em bêjîn vî kojmê parey belê. Hîn weku encûmenê parêzgehê çend dişên panzîna eva vê gavê bo me têt Si'rekê bidanne ser, yan heke si'rê nedanne ser jî bêjîn welê bikin ku wekû panzîna tîcarî bît. Meqûl e tacir, bazirgan bişêtin minafisa hikûmetekê biket. Axir viya ba ber û va jî ba. Yanî hikûmetê minafise kiriba, tacir welê hatba tacirî gotba de ez jî wekî hikûmetê lê bim hema da xelk bête def min jî. Ev rûke em bêjîn bileks lê hatiye şexseke yê minafisa hikûmetekê diketin. Belê. Bihayê panzînê û min gote te wê sotemenî hemî Ji perlemaniye dê serrî te xwarê bes nê ji dest derkeft mamosta. Ev hesriyen dest Wezareta Samanê Siruştî de ye. Ji dest derkeft. Eva vê gavê, eva vê gavê tu dibînî ku li Silêmaniyê li hindek panzîxana heta 550 ya ji hatî, li Duhokê berev 600 a. Eger ev befre nehatibaye, mimkin ji ber rêka Hacî Umran û wana îhtîmal e li Duhokê jî di rojê dihatiyê di nêzîk de nefsî se'ra Silêmaniyê lê hatibaye. Ji ber çi eve çêbiye? Taben me gotî wezaret se'rê giran e, belê 700 em bijîn giran e û min nimûne jî îna eger hikûmet Palawgehê deyntin, hikûmet dê 500 a ji firoşit û hikûmet dê yek milyon dolarî rojane dê zivirte mîzaniya hikûmetê bes ji feydê ha, ji feydê wê û dil ser hewelatî ji erzan bit. Her wisa gaz wey ji ma vê gavê empêrê muwelîdê wextê bilind bî sebeb çi bilind bîye? Sebeb hindê bilind bîye ku hikûmetê xwe ji vê meydanê da layekê. Berî nehe hikûmetê piştevaniya xelkê dikir ib yanî gazê didan xwedanê di muwelî de gaz welê didayê bi 415. Ewana ew gaz wel bi xwe bi giranî difirot haş em pêrî nebî. Hikûmet ev rûke gaz welê natê. Ji çardeh heyva pênc 2015 were biryara Wezîrê Samanê Siruştî ev piştevaniye eva wezaretê dikir hate yanî qet'e kirin ne ji muwelî de bi tenê ji muwelî de hate qet'e kirin seyara hate qet heta seyarê hikûmetê yanî meqûl e were yanî vê gavê gaz Sûkiyê de bi 365 bi sih senta ya heyî gaz wel bi sih senta ya heyî bo seyarê hikûmetê û rêveberiya tu zanî bi çendê ye bi se'ra wezaretê bi 750 ne yanî were bi 365 a Sûkiyê de hebitin wezaret bi 750 ya bidit. Yani eve wezaret bêjtin min taqet nemaye ez vê de'mê hêdî bikim ez vê de'mê nakim barê herêmê giran e min ev imkaniyete nemayne. Eve taban mesuliyeta vê em ne muxatabêt wezaretê ne. Ev e mesuliyeta licanê perlemaniye li vê wezaretê bikin gazî wezîrî bikin çawa eve çêbiye kava girê besta bîne meqûl e yani ev ev giraniya vî bihayî bo çi em pêngaveka dî nehavêjin bo çi palawgeh nayên deynandinê ev palawgehê tenê xelkekî me ye hey xelkê Kurdî hey weberhênerê Kurdistanê ye hazir e ê deh bîst sih mirov xwe bidine êk palawgehekê deynin pirêjeka kêm eger hikûmetê parej nebe. Belê mamosta berî nû ke her gava dergehê em bêjîn Gomirka Îbrahîm Xelîl hat ba dayexistin Et her wê gavê de deng û belavet bû ku dê qeyrana sotemeniyê panzînê heta dîmayê dê li ser me çêbîtiya panzînê bi derece êk. Ev e pitir ji 15 roj e ev dergehe hatiye girtin. Qeyran çênebû, panzîn erzantir lê hat cihê xweşhaliyê. Em çi dibêjîne xelkê xwe? Yanî em dibêjinê em filmekî digel hewe dikeyn, em dibêjînê Em dê her rojekê sehbetekî gel hewe keyn ka dê hîn çawa teqebilê digel me ken. Ev e 15 roj pitir e dergehê girtî û panzîn erzantir e. Berî nû ke heker 15 saeta dergeh hatba girtin panzîn çû serûy hizara û bû sira erdekî nebû dest turimbêl li cadê bi kitkitî dîtin vê gavê ew tişte nema panzîn erzantir lê hat dergeh hate girtin. Yanî hindek tişta de em belku em dua bikin bêjîn dergeh bête girtin hindeka jî em dua dikin bêjîn ya Rebî vebîte ve de kêşe nebît. Em çi dibêjîn? Taban mesela dergeh girtin û vekirin hetmen her dergehekê li me bête girtin kartêkirina hey. Kartêkirina xwe dihebît bes ev rûke bo gazê hay bo gazweylê hay fe'len kartêkirina hey çiku wezaretê dibêjtin hindek girêbestê me li gel hinde tacira Tirka re daxil dibî lewma nekê du wîzgehê yê dikaşê ev rûke sebeb rêkirina girtina rêkê ye. Wezaretê dibêjtin sebeb girtina rêkê ye eger me gazê hay. Mesela panzînê û dergehê girtî û erzantir lê hatî. Ev e taban Wezareta Samanê Siruştî ev ê panzînê ji ticaret kirit, ji kompaniyat kirit. Ev kompaniyet Bo çî bo tacirî heye dergehê vekirî bêt, bo çî bo hikûmetekê îne axir her êke ma kî lê re têt hewayê re nayê. Belê, vêca ez bêjime yanî ew wextekî hikûmet meselen girêbestê dê gel şerîkekê çêkit, şerîka neqal e. Meselen Power Transeka Tirkî ya hey. Ezma çûy da girêbest gel wê bî ji Îmaratê kirê bî panzîn li Mêrsînê daxil kir lazim e Tirkiye re bînt. Wextê Tirkiye re bîntin her girtineka Birahîm Xelîl çêbitin kartêkirin dikin. Vê gavê ev ev girêbestê di vê dîmayê hatine girin yê gel hinde tacira kompanya hatin ji Kazaxistanê meselen înin Îranê re daxil dikin. Vê gavê di Îranê re têt. Wextê di Îranê re bêtin taban bîdayeta vê ezmê dest pê kirî xelkek çû sirayê de bes her wê şevê Li ser peycê xwe min naxwarim gotî babo sira bila nemîn qeyrana panzînê vê carê me nabit. Îhtîmal hende tiştê dî kar tê kirin bihebitin bes ema panzîn çiku panzîna me vê gavê girêbestê di hikûmetê hemî digel kompaniyat alî Îranê re daxil dibin. Heta vê gavê. Îja ev panzîna Yani heke Îranê bû mişkîle de qeyran dirist. Taban eger vê gavê befrê girt ya madem te ber yani ez bo çi dibêjim hebîna palawgeha êk ev e adeten êk ji binistirit avakirina dewletê ev e ye. Ev e ye ku tu emna alemê emna xîzaî yani yani em yani asayişa xorakê ay. Mane vê gavê destkê kerefzê ihtimala dê mişkîla bo me çêkir. Gelên dê Panzî wextê sotemeniya me ji nav xweya me bête dabîn kirin em ne dê bes feyde pareyê kin. Em dê feydeyekî dî jî em ê bê minet bin. Vê gavê befr li Kezaxistanê bêt muşkîle dê li vêrê rû bide. Silopî û Cizîrî muşkîleyekê bikin qeyran dê bi me peyda bit. Hudûdê Îranê ev rike befr li Hacî Emranî hatî hetmet di kartikirina xwe min got eger bes ew befr nehatibaye îhtîmala sê çar rojê va sê çar rojê dahatû de panzîn û duhokê ya tîcarî bûye 550. Çiku tacir yê daxil dikitin, rê bo tacirî hate danê, mesele meseleka ya muadeleka tîcarî heye erz û teleb e, panzîn zehf bîstûkê de, munafese di navbeyna tacira de ekser hate xwarê. Zor can. Mamosta dayê me berev dîmohekê ve çi eger cenabê te peyveka dîmohekê hebî şê kerem key. Wellahî peyva me ev e ku fi'len xelkê me em yanî cihê rêz û teqdîrê ye, barekî giran yê hilgirtî. Şerekî mezin yanî em yê tûj bînê, em hemî pêk ve vê sebirkêş bin. Îhtîmala tengavî dê bi ser me de yên û yê mestiriyê bi ser me de hatîn. Û adeten wextê miletek dikefte şerekî de, dikefte qeyranekê de hemî zerarmend dibin. Yanî hikûmet dê zerarê bîn. Tu bînî meselen ev e mûçexwerê me ev e çar heyve îhtîmala hindek kirêdan ratib newergirtiye. Bêguman tesîra xazê dê hebit ya gaz sotemeniyê dê hebit ya kahre dê bê dê hebitin. Em daxwazker in, daxwazker in ji cihet peywendîdar her çi ye texsîriyê nekin ji layê xwe ve. Bes daxwaz ji xelkê me ji ev e ye ku sebirkêş bitin bo vê qînaxê. Înşallah hêvî hêviya me ew e ku em kurd her gav dibêjin tengavî dîvkurt in înşallah û hêviya me ew e ku ev tengaviya hanê wextekî kurt ser me de bortin û miletê me ji bin van qeyran û nexweşiya derkevit û em berev qînaxê di gelek gelek pêştir û baştir derkevin. Mamosta Abdulsamad zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweş tv vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka Ebrûke ya bernameyê Heweya Rojane Êvara Badînan. Hêvî dikem em şiyabin pîçek xizmeta heweyên berêz bikeyn. Ta em hûn û xeleka kadiya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de min bi xatira we.